Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müminin kadir bilen, kuşku berayın biromet kesiku ve videoma guhdaridik. Emi iru disa jivara bahsa rojiya meha Ramazanı bik. Dve herkes veya baş bizanı be. Roja ku meriv mir çu huzura Xwedê Teala raporên doktora fedwayê şeyh û mela li cem Xwedê Teala derbas naba. Em behsa çi dikin? Em behsa rojiyê dikin. Dema meha rojiyê tê gelek insanê ku em bibêjin hemû nexweş netê da lê gelekî jî insana tu bala Xwedê dê nexweşî xwe datîne ya nexweşiya wî hebe pir zêde dike. Pirsa dikin li ser sosyal medya civakî di dubaşanê zindî da her wisa pirsan dikin şekera me heye, zexta min xwînî heye, yani tansiyona min li jor e, eştera bibêjim kolesterola min heye, nexweşim mîda me dêşe war hasilê kelam gelekî nexweşiyal hev zêde dike. Ez karim rojiyê bigirim ya nikarim bigirim. Meha Ramazanê mehekî xêr û bêrê pir zêde ye. Salê carik ser me de datê merivê îmana wan kamil xurt û saxlem divê vê mehanîna bê rojî, bê ibadet, bê tesbîh û bê zikr û bê fitr û zekat derbas nekin. Ji ber wê yekî ku nexweşiya ku heye tê behskirinê bi taybet ev ê şekerê, ev ê zexta xwînê, ev ê kolesterolê van nexweşiyana bi pirê wan bi rojiyê rojî girtin ji vana re fayda wî heye ne ku zerera wî heye. Hinek însan henin nexweşê em bivê daîmînin mîna kanser, mîna nexweşiyê dinîne ku ê daîmî ku tedaviya wan tune divê sifê heta nêvarê derman bixwe an em bivêjin gere tiştekî bixwe ku nexwe lê zirar jî re çêdibe. Ew ji xwe Xwedê Teala behsa wan kiriye. Xwedê Teala dibêje di Qur'anê de behsa rojiyê de Bismillahirrahmanirrahim. Eyyamen ma'dudatin. Divê mehê Ramazanê, roja meha Ramazanê rojên jimartîne. Mehekî yan roja mehekî sê rojiyan bîsûne roja. Femen kâne mînkum merîden ew alâ seferîn fe'iddetum min eyâmin ukhar. Eğer yek ji we nexweş be an jî derket rêwîtî çû seferê bo rêwî çû ciya hûn dikarin rojê ku qasê rojê wexwarî paşê bigirin. Ve alellezîne yutiqûnehu fidyetun ta'amun miskîn. Ew kesê ku li ser zehmetê ka li pîre an jî em bê nikare bigire ku nikare paşê nikare qeza bike em bibêjin fidyetun ta'amun miskîn. Fidyetu ta'amun miskîn dikare em bibêjin fidye kefare bide kesê feqîr û belengaz. Ev behsa rojiyê tê kirinê. Ji ber wê Xwedê Teala dibêje eğer hûn bigire wê şaxê divê ew ji we re pir çêtir e em bivê. Eya hûn rojiyê bigire ji we re çêtir e ku hûn bixwe. İnsanê nexweş, insanê şo rêwîtî dikare bixwe li gora şert û mercî wî lê li ser teqdîra bigire em bibêjin li ser teqdîra bigire jê re ve in tesûmû xeyrun lekum. Diger ku hûn nexweşin, gel hûn herin seferê hûn bigirin ji we re çêtir e. Di vê derê de va em vê bizanibe. Mela an jî şeyx nikare em bêştera bê tu bixwe. Sade qismê alima ehlê dîn gava pirsa nexweşa jê dihal kirinê kesê ku nikare bibigire. Mele navê tu nikare bigire ji mele bi te nizane. An jî doktor ji te şîreta dike, tewsiye dike divê jî rojiyê negire, an jî rapor de nivîsîne. Ev rapora doktor, ev tewsiye em bivê fetwayê şeyh û mela roja qîyametê li cem Xwedê Teala derbas nave. Çimkî ê ku biryar dide rojî bigire tu bixwe ye.
eğer şeytan tekef kalbette psikolojiye xwe tu hazır bikış bo xwarinê wala nexweşim şekera min ê bilind dibe xwîna min zexta xûnê te rijor nizam çi falan tu van haceta ji xwe re çê van hicceta ji xwe re çê kir bu got tu rojiyê bixwe o şeytan jî şeytan û nefsa te jî em bi her zextê dide te her em bivê te til dike her weswese ji te re dike derê tu nikar bigire lolo tu nikar bigire 16 saate em bi 18 saate mam tu dikare xwe bigire pêda psikolojik bawekî nefsî te ji xwarinê re hazir dike tu bi gotina xwedê nake tu bi gotina îrada xwe nake tu bi gotina nefs û şeytanê xwe dike û tu nexweşiyê jî ji xwe re dike mane û tu rojiyê dixwe ji ber wî Xwedê Teala dibêje Rabbukum e'lemu bikum tu bê digirim nagirim Xweda ji te çêtir bi te dizana tu çi xwe ji xwe re hiceta dayînî jî şekerê mekerê falan ji xwe re tê hicet raporê doktor û tawsiye ji te tê xelkê tu tê kir hicet rojiyê bixwe lê Xwedê Teala dizanî tu dikarî bigirî yan tu nikarî bigire her wisa ayeteka dêne Xwedê Teala dibêje em bivêjin ew jî divê e'lemû bima fî nufûsikum tiştê ku di nefsa we de heye hûn teqwedarin hûn raz dibêjin hûn riyakariyê dikin hûn derewa dikin hûn çawa dikin Xwedê Teala ji te çêtir dizana ji ber wî mela an jî şêx fetvayê wan li cem Xwedê Teala roja qiyametê derbas nava îrada te derbas dibe ê ku divê jî ez rojî bigirim negirim tu bixwe ye eğer tu bixwazî bigire çêtir ji te re lewra însanê ku şeker wan hebe însanê ku em bivêjin zexta xwînê hebe însanê ku kolesterola wan hebe bana gijî çi ne gijî mesela xwîn tîr dibe berû zêde tiştê rûn dixwe tiştê bi don dixwe em bê tiştê ku tiştê qelandî dixwe qawirme tê gotinê qawirme dixwe bi nav rûnda zihadî sorkirinê merû wan dixwe xwîna me re pêda tîr dibe nexweşî me re derdikeve lê gava me re rojî girt rojî carekî vücuda me re temîz dike paxij dike ji rûnê ji donê ji tiştê xurt ji tiştê em bivê zêde mîda me re da nav xwîna me re da merû çixa birçîma eqwa xwîna me re zelal dibe eqwa bala me re sevik dibe her ji doktora bipirse em bê fayda rojî şixa pir e ku temamê vücuda me re em bê xwe temîz dike îstirahat dike mehekî tu 11 meha dixwe û tu mehekî vücuda xwe îstirahatê dide em bê bêhna xwe dide kezeba te pişika te an jî em bê mîda te gurçikê te hemû tiştê ku însan tê da em bê bez û rûn û tiştê zêde derketiye bi sedeb xwe birçîkirinê xwe sedeb rojî girtinê vücut çawa dibe îstirahat dike temîz dibe paxij dibe ji rûnê mirû kîlo dide hê bala me re sivik dibe ji ber wî vê bizanibe ku hiceta ji xwe re çê nekin ez bi xwe şekera min heye ez ne saeta dixebitim rojê ne saeta dixebitim 12 saeta dikarim ji mal radim terim kar heta tê mal divê 11 saet tunî 12 saet carê 8 saeta carê ne saeta dixebitim û vücuda min şekera min tansiyona min hemû tiştê min di rojê da ji ê mehê beriya rojê pir çêtir e rojê da şekera min tam tê denga xwe ku gelekî baş dibe gelek bala min sivik dibe evar ser xwe dibêjim dibe ku her kes mîna min nebe lê kesê ku nexweşiya wan gira min ew tenê dikare bixwe ew jî qava xwar piştê ku sağ bû bi qasê rojiya xwarî dikare bigire lê kesê kar û pîr an jî nexweşiya wî ya ku daîmî hey ku tedawiya wî tune ye ew jî dîsa tu qerar dide tu dikare bigire nikare bigire wê çaxê ew dikarin bixwin û fidye didin kefare didin ji ber wî me xwast çend tişte em bivêjin gelê mislimana divê em teqwedar bin divê em di emelê xwe da di niyeta xwe da di temamê fi'l û ef'alê xwe da em sadiq bin em rast bin em durist bin em nikarin Xwedê bixapînin tu dikarî cîranê xwe re mêrê xwe re jina xwe re zarê xwe re hevalê xwe re tu dikarî bê ez nexweşim şekera me bilind û nizam ez nikarim bigirim falan tu dikarî wan bixapîne lê tu Xwedê naxapîne tu tenê nefsa xwe dixapîne û cila xwe li cehennemê radixe
و وان مهی مکرم با مهی پیروز تو بی روژی درباز دکه اویجی تشتکه نباشه مروی روژی گرد دویل میج بکه مروی مسلمان ناول میج نکه لی روژی جی گرد دویل میج خواهش پیرا بکه دا خیر و بیره و زیده به خدا قبول که